Ya Şems, ya serê siba ezîz, derge dîwanê Şêx Adî, tu herî hewariya 72 mileta, hewariya rêwiyên riya, nefsên tengiya, serê li ser balgiya. Paşê jî bêyî hewariya min, ya Melekê Tawis, serê min qurbana te be, tu were hewariya min, tu min ji vî derê teng derxe. Ax dema di destê xwediyê xwe de be, xwedî bextewar e. Jiyan bihişt e. Ax dema nîbe, xem xwedî dikuje. Jiyan dojeh e. Em ê bi vê bernameya Ax Welato pey şopa kesera ax û welat kevin. Ji bo we herin serdana cih û warên bav û kalan, yên ku xwedî ji destê bêxwedeyan sedan sal in jê dûr in. Di encama hin şeran de civaka Êzdiya bi fermana re rûbirû maye û cih û warên xwe terk kirine. Êş û janên mezin jiyane. Kal, pîr, dê, bav, xwîş, bira û ewled wenda kirine. Bi salan hesret kişandine û bi wê hesretê can ji beden terk kirine. Ew nifşa ku ev derdên fermana bi çavên serê xwe dîtibûn, wek pirsa xwe kirine yek, digotin heta qebrê jî derdê oxirmê ji bîra min naçe. Dema ku Roma Reş li hember Ûris şerê li sala 1877an 78an winda kir û bajarên Qersê û çend cihên din ji ber şer ve ji wan re hişt, bi hêrsa wê li ser civakên ne mislimanî navxwî zext û zordarî zêde kir. Armaca wan ew bû ku van ji welat bidin revandin. Ji bo vê bi pergalî bikin jî di sala 1881an de bi navê alayên Hamîdiyan hin rêxistin ava kirin û ev berî canê civakên Êrmenî û Êzdî dan. Qurbanên van êrîşan yek jî Êzdiyên ji gundên Eyntabê li Meleşemdînê, Hoxanê, Dêrikê, Esmerê û Sîncanê bûn. Ev Êzdiyên Entabê bêçare di payîza derengî ya sala 1882an de direvin û tên Qersê. Rêvebiriya Rûsan a li Qersê wan wê payîza derengî li ser gundên qeza Qaqizmanê ya nehiya Nexşanê. mintiqa Dîgorê belav dike. Hêjmara civaka hatî 2090 kes e. Bi biharê re 15 gundên Dîgorê li Emençayirê, Şîrînkoyê, Şatiroxliyê, Eyla Sinco, Engukê, Sûsizê, Hesocano, Dîgora Xerabe, Dûzgê Çîtê, Quzilqulê, Qeleqela Baro, Baceliyê, Kose Sogitiyê, Qozilcê û Sîçanê cih dikin. Bi tevî 256 xane ne. Wek muhacir têne qeydkirin û sê salan ji wan bac nayê girtin. Debara xwe xwedîkirina heywanan û bi cotkariyê dikin. Ev civaka Êzdiyan ji Rûsan re leşkeriyê nakin. Dewsa wê bacê didin. Hemû gundên wan nêzî hev in û zozan in. Deşta Zêrîn a Nexşanê ji Çiyayê Zixçiyê dest pê dike heya devê ava reş. Bêhn û tem û bereketa genimê kirik, qelya peza qemere ber berana çêtir e. Mirov jê têr nabe. Ava çemê Dîgorê ya ku heft gundan bereketê berhev dike, tîne û ser erdê Êzdîxanê belav dike. Ava Kanyawarê Baso, Goma Solo, Kanî Spiyê, Gevezê û sedên din ne tenê tînê dişkênin, dermanê derdê bêderman in. Ji ber wê ye ji bîr nabin. Êzidî li vî cih û warê bihuştî li Serheda Rengîn mixabin tenê 36 sala dimînin. Vê carê jî şerê cîhanê yekemîn diqewime. Dewleta Romê û a Ûrsêtê ber bi hilweşandinê ve diçin û civaka bêdewlet Êzdî bi fermaneke nû re rû bi rû ne. Li pey şoreşa 1917 Lenîn bê şert û bê şer leşkerên Sovyetê ji Qersê dikişîne. Dewsa wan leşkerên Romê tên cih dibin. Lê ew jî ji ber ku şerê cîhanê yekemîn winda dikin, çend meha şûnda dikişin. Di rêveberiya Qersê de valahiyek çêdibe. Şoreşa Sovyetê hêj xwe negihandiye Qafqasan. Qafqas xiloporte ye. Êrmenistanê taşnax serwer in. Ev dest davêjin Qersê cî. Qers ji ber desta diçe. Leşkerên Roma Reş û Taşnaxan û çeteyên girêdayî wan hetka civakan birandine. Gundê me jî em jî Rehanê hatine. Cî kal bavê me wûne. Navê gundê me gundê Mistê Kalo ye. Gundekî ber Erez e. Hemberî diza Ecem we. Navê wê Tirkîtî Koçgoran e. Hemberî wê derê ye yan niha tenê wî gundî wê derê niha berê oda mala kalkê min wî çaxî dihate xuyanê paşê ew jî tep kirûn ûris ew gunda tevî merzela tevî ew gişt daye ber dozera xistine çewlik xendî xistine tirkî dibêje çiftlik xistine çewlik niha gund diye tişte nemaye de wî çaxî kal bavê me wî çaxî wê derê jiyane wî çaxî em nê ne ew de wine. Bin qolê ew de Osmaniyê de wî çaxî nav Ûrûs yan hikûmeta Ûrûs wî çaxî bi derê xwe şixuliye. Binê ya Ûrûs Ermeniya wî çaxî ya Ermeniya tune bi tabî ya Ûrûs şixuliye. Da wî çaxî beylik hewine. Mesela Gulî Cewar Axa, Alî Eşref Beg, ewna begê eşîra me wine. Begê ew wine. Eşîra Bekira veta qolê mezin daha dojin redika. Eşîra bi derê wî çaxî kal bavê me tenê wir nîwne. Mesela eşîra Mîlya, eşîra Cemaldîna, eşîra Birûka, eşîra Redka gele gele eşîrê Kurda gelekî rewanê jiyane çiya Elegezî ew ye. Çiya Elegezî wî çaxî gê ew wan zozanê wan ne çûne zozana paşê hatine gundê xwe. Derketine ketine aran hatine gundê xwe. Wî çaxî isawne wexta sala ew da wexta Şerê yekemîn we şerê yekemîn wî çaxî de milet bûne du tîra. Wî tarî wî çaxî wî nevî ew yanî erê çiqasî şer aborî û se nedenê aborî sedenê amorî bû wî çaxî jî tabî nê sak milet hev ew bike heta jî na dîn dixşixulandin wî çaxî milet yanî olê de yanî dîn de bûne du tîra. Du tîra ya yanê yek yekî te nîbûye yekî ola te nîbe wî çaxî nê ew te dijminê te bû. Nede sedenê wê nê mixabin nê Kurdê Êzdî jî wî çaxî hindik bûne. Wî çaxî hindik bûne nava Kurda bûne yanê eslê wan e bingeha wan e xwe Kurd in. Xwe Kurd in çima tu jî Kurd in? Çimkî kî derê sekinîne hatine nava Kurda jiyane. Mesela ne Afrîka ne, ne Fasî ne, ne Tunusê ne, ne Misirî ne, kî derê ne? Rojhilata Başûr ne û heta Bakur. Heta wê derê. Mesela Diyarbekirê, Urfayê, efendim Sêrtê, Agiriyê heta bigire heta gundê Qersê wî çaxê ew jî nava gundê wan de ew ne. Gundanê lê hatine reşandin, gundê hatine reşandin yeke yeke gund yese gundekî Kurda gundek de gundê Kurda û ne ne Kurdê yanî Kurdê Misliman yê dî Kurdê Êzdî û ne. Issa nav hev de jiyane wî çaxê qe problema hev tune û ne. Cerda şevoyê qaçax a gura Taşnaxan de davêje ser gundê Xuliyê û komkujiyê pêk tîne. Lê dema ku ev tê bihîstin gundê Êzdiyan jî dibin hedef. Cerda Emerê Hingoyê Xinikê ji aliyê Romê tê û davêje ser gundên Êrmenî û Êzdiyan. Dema leşkerên Qerebekîr tên, Êzdî cîh û warên xwe dihêlin û ber bi aliyê Tiblîsê, Gumriyê û Elegezê direvin. Kurdê me Êzdî jî wan dera van dera welatê xwe terk kirine, gundê xwe terk kirine, sawa ewla canê xwe çûne Erîwanê, çûne Rewanê, çûne gihîştine Ûris. Ew wê derê wê derê jiyêne, ji wadê em jî wî çaxî ew jî ça evana Nê Kurdê me Êzdî vê derê Mislimana tirsiyane, nê berê xwe dane berê xwe dane rewanê wî welatî, Kurdê me wê derê jî nê ew aste Hrîstiyana tirsiyane, wî çaxê ew jî wê derê rawine berê xwe dane wî welatê Tirkiyeyê. Lê feyde nake. Mirin tê wan li wan deran jî digire. De bila zimanê kevir û qûçên gundê Camûşvana mezin hebûna û bihatana zimîn. Mezin dimrin û bi hezaran sêwî li du wan dimînin. Ji bo wan sêwiyan li komarên Sovyetê çendî çend sêwîxane tên vekirin. Ew zaran di wan sêwîxane de mezin dibin. Ji bo bersivê bidin komkujiya hatiye serê wan. pir jîr û jêhatî tevdigerin. Di salên 1930 de Rönesansê di çand û wêjeya Kurdî de didin destpêkirin. Casîmê Celîl Radyoya Rewanê dide avakirin. Ji pey wî Xelîlê Çaçan, Ehmedê Gogê û Keremê Seyad pêşengtiya Radyoya Rewanê dikin. Nûra Egîd Axa, Zeyneva Îvo û Eznîva Reşîd pêşkêşvaniyê dikin. Radyoya Erîvanê tiştekî zehf girîng bû. Wî çaxî tu zanî Kurd gişk em nikarin wî welatî ne me nê cîkî fermî nikarin em em bêjin em Kurd in. Kesî nikarî behs bike. Issa nekî şovenîst in. Issa ne yanê nîjadperest in. Sebebê ya Radyoya Ervanê zehf tiştekî ew. Sadece rûyê dinyayê de Radyoya Ervanê mîna tîrijekê derketû meselê cihê ku welatê Kurda ronayî dikirin. Wî çaxî sadece çanda Kurda, zimanê Kurda, edebiyatê wêjeya Kurda lê dihate şixulandinê. Wî çaxî vî welatî herke Tirk bûn, herke Kurd bûn, gişka wadê esrê wadê radyo lê dixist, gişka derdixist, wî çaxî radyo hebûn, televîzyon tune bûn, derdixistin didane ser dîwara, heta cînar dihatin, gişka hevbeş lê dinêrîn, mala yekî hewî, mala dî din tune wî, radyo tune, ew tune wî jî dihatine ber radyoyê, heta isa heta diqediya, isa guhdar didanê, paşê Xelas dû paşê terk dikirin diçûne mala xwe. Ew tiştekî zehf girîng bû. Tabî wî çayê mala wan ava be. Ew tiştekî zehf baş kirin. Mesela diyelim kî ew Cesîmê Celîl, Seya Keremê Seyad û sonra ewna gelekî emegî wan çêbûne. Ê de dengbêjê wî çaxî, helbestê wan wî çaxî efendimê xwe re bêjim Nê gelek dengbêj, gelek stranbêj û çaxî ew çûne hunermend çêbûne. Mesela Şeroyê Biro, Seyadê Şemedînê, nê Esê Efoyê Esed, nê Efoyê Esed, Gulîzara Etar, nê gelek gelek yanî gelek gelek Gulîzara Etar, gelek gelek jin mêr gelek ketin ew. Radyoya radyoya ev dikirin. Mesela Kulama Mihu, Fatma Îsa. Fatma Îsa wî çaxî kulam digotin. Wî çaxî kulam digotin. Wî çaxî yanê radyoya Erîvanê nîbiya. Rastî rastî mesele Kurd yê bi heliyana biçkana. Yek sebebê wê nedena wê mesele sedan wê radyoya Erîvanê û yek jî wî çaxî Kurd diha serê çiya û newtin newdin bacarvan zimanê xwe çanda xwe neşopê xwe wî çaxî muhefaze dikirin. Yanî wî çaxî diparazandin. Paşê ketine ew riya ew vebû Dibistan vebûn, milet çû metrepola, hêdî hêdî heliyan, zimanê xwe, çanda xwe, kevneşopiyê xwe wîne kal bava gişk wî çaxî bîr kirin. Nivîskar û rewşenbîrên nemir Erebê Şemo, Qanadê Kurdo, Heciyê Cindî, Emînê Evdal, Cerdoyê Genco, Ehmedê Mirazî û bi sedên din, Wêjeya devkî berhev dikin, ji windahiyê xelas dikin û serpêhatiyên civakê bi formên wêjeyî dinivîsînin. Dibin hişê civakî, pêşiya helandina civakê digirin û nemirbûna xwe diyar dikin. Ez can canê ji helbesta dinivîsim. Heta du sala pêşiya bûya Celîl mamoste Celîl Celîl hatû vê derê. Ê dîsa em malekî to cîwan me xwe re xeber da. Tabî. Du sê ew hine çîrok jê re gotin. Ê kulam kulam gotin min hevalê xwe kurapê min hew Elî kurayeke kurapekî min din jî hew me tu me em wî çaxî hevnasî derket me hev nas kir. Îja Celîlê Celî wate hate vê derê. Got ez gundê min Qizilqul e. Got mala me Qizilqul e, got ez ê herim ev bîm. Ez Qaqizmanê ez ê bihatama. Min got mamoste ez soyê bê, min got na soyê ne du soya were. Got ez ê heme gundê mezelê bavê kalê xwe ziyaret bikim paşê bême. Îja ez ew hat em hatin ez Qaxizmanê wî çax ez Qaxizmanê rûdiniştim, Qersê rûdiniştim. Ez Qaxizmanê hatim mamoste Celîl Celîl me hev dît. Me me hevnasî hev derxiste. Min got tu çûyî Qizilqulê te gund bavê xwe dît, kal bavê xwe dît. Got ez çûm min merzelê kalê xwe nedît. Hinekî xemgîn bû. Zaf pozxîn bû. Sebebê ya sebebê ya ê me jî kal bavê xwe cihê kal bavê xwe terk kirine hatine ta min çawa re got kal bavê me cihê min kal bavê me jî Ûris daye ber dozera nixistine Çewlik. Wê sedemê min şîrek yanî evek helbestek ser Vê yekê ew goşt heskî ez were dikarim ez bere nîne ez dikarim katibe bixwînim. Mamosta Celîlê Celîl te digot welatê me Qers e ev Serhed e. Zivistana wê pir sar e berf cemed e. Bahara wê gulî gulistan e bi zeynet e. Havînê çavkanê zozana dikişin av şerbet e. Payîzê rûn, toraq, zehîre zor zehf e bereket e. Lê belê Malê me, mal û milkê me ketine destê hinek, hinekê din xistine destê xwe bêked û bêzehmet e. Gelo vegeriya me çi wext çêbiwe ça biqede? Ehmedê Hepo di pirtûka xwe ya bawerî de dibêje ku lazim bê bigirîn, xwe biperitînin. Xwe bikelînin, xwe biqelînin. Lê paşê bûyerên rojên derbasbûyî têkin kevirekî, wî têkin ber pişta xwe. Mîna wî kevirî mehkem bin, bila dijmin bi me nekene.